Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Radyoya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Îro di yekem bernameyê xwe yê Civak û Siyaset de ya sala 2018 de em cardin sersala hemû guhdarên Radyoya Teze û hemû gelê Kurd pîroz dikin. Hêvîdar in sala nû sala aşîtî, xweşî û bextewarî be ji bo temamiya miletê me. Ji bernameyê Civak û Siyaset ya 32yan ji bajarê Moskowayê ez Bêla Stûrkî bi xêratina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du hefteyê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameyê Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarê nêja ev zêdetir du heftiyan e li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê dijî rejîma Îranê xelkê sivîl serî hildabûn û xwepêşandanên mezin pêk dihatin. Xwenîşandan û nerazîbûnên ji 28ê meha kanûna sala bihirî dijî gendelî, bêkarî, rewşa jiyanê û ne dadperweriyê li 43 bajar û 21 parêzgehên Îran û Rojhilatê Kurdistanê belav bûbûn. Her wisa ji ber ku Komara Îslamî ya Îranê ev çend salên dawiyê hev de Rojhilata Navîn bibe xwedî kontrol ku ev yek jî Îranê bû sedema têkçûna darayî û aborî. Temen demê de rewşa aborî ya xelkê xirabtir bû û Îranê demeke wisa de guh neda xelkê û budceyê leşkerî bi qasî 40% zêdetir kir. Xelkên piraniya bajarên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê derketin kolanan û sloganên tund li dijî desthilatdarên Îranê wek Mirin ji bo Xomêynî bilind kirin. Rejîma Îranê jî li dijî xwepêşandanên xelkê sivîl, mîlîs û alîgirên xwe li kolanên bajarên Îranê belav dikir û xwepêşandanên piştgiriya rejîmê bi wan dide kirin. Di navbera hêzên ewlekarî û xwenîşanderan de alozî çêbûn û li gorî amaran heta niha bêtirî 25 kes hatin kuştin û bi sedan birîndar bûn û weke 3700 kes hatin girtin. Gotina parlamentarekê Îranê heya niha jî hejmareke mezin ji xwendevanan di nav wan girtiyan de ye û hejmara ew xwendevanên ku di rojên derbasbûyî de di bin îşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane sê xwendevan in. Her çi qas berpirsên Îranê radigihînin ku wan rewş kontrol kiriye jî li gor agahiyên ku opozîsyona Îranê û çavkaniyên li herêmê belav dikin xwepêşandan hê jî berdewam in. 40 salên dirêj desthilatdariya Komara Îslamî ya Îranê bi ser civaka Îranê de siyaseta zordarî û dîktatorî û perçekirina xelkê Îranê dimeşîne. Îranê înternet û medya civakî ji aliyê rejîmê ve hatiye qedexekirin. Lê belê çavdêrên siyasî dibêjin ku hêviyên mezin li ser wê xwepêşandaran nehatiye girêdan ku ev sîstema desthilatê li Îranê biguherînin lê ev gaveke erêniyê bû û bi kêmî desthilata siyasî ya hindir hejand. Mijara bernamaya me ya îro ye derbarê xwepêşandanên dewleta Îranê û Rojhilatê Kurdistanê dijî rejîma Komara Îslamî ya Îranê, herwiha li ser rewşa dawî ya siyasî û aborî ya niha ya Îranê ku bûye sedema serhildana nerazîbûneke berfireh seranserê wî welatî de. Bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê RTZ bersîva pirsên mijara xwe ya îroyîn ji endamê Komîteya Navendî û Berpirsyarê Têkiliyên Dîplomasî ya PDK'ê Îranê ku temen demê de pisporê Îranê ye ji Mihemed Salih Qadirî pirsî û wî jî bersîva me da. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê. Mehmedê Salih Qadirî sala 1965 li gundê Cariyê Keleha Serhildana Sîmpoyê Şiqaq girêdayî bajarê Selmas û Urmiyê ji dayik bûye. Ji ber rewşa aloz paşî şorişa 1979 li Îran û destpêkirina berxwedana Rojhilata Kurdistanê evî nikarî ji qonaxa navendî zêdetir ji xwendinê berdewam bike û ji sala 1982an tevlî xebata rizgariya Rojhilatê Kurdistanê bûye û heyama 35 sal e bê navber Pêşmergeyê Kurdistanê ye û di nav refa Hizba Demokrat ya Kurdistana Îrana PDK'î de bo azadiya welat dixebite û niha jî wekî endamên Komîteya Navendî û Berpirsyarê Têkiliyên Dîplomasiyê PDK'ê Îranê li Hewlêrê wezîfedar e. Mehmed Salih zevicî ye û xwedî pênc zarokan e. Wê demê digel malbeta xwe bajarê Hewlêrê dijî. Birêz Mehmed Salih re ji stûdyoyê Radyoyê RTZ li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Şeva te bi xêr birêz Mihemed. Gelekî ji te razî me ji bo beşdarbûna te di bernamaya Civak û Siyaset de. Belê, rêz û hurmet bo we jî û guhdarên rêzdara we ku we ez beşdarî vê bernama xwe kirime, spas dikim. Birêz Mihemed, bi dirêjayiya heftiya bihurî xwepêşandan dijî hikûmeta Îranê li gelek bajarên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê ji 26 meha Kanûnê sala bihurî ve birêva çûn û xelkên piraniya bajarên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê derketin kolanan û sloganên tund dijî desthilatdarên Îranê bilind kirin. Birêz Mihemed, sedema van xwepêşandanan çi ye û xwepêşandan çi dixwazin û rêveberiya Îranê çi bersîvê dide û niha rewş çawa ne di Îranê? Sedemên sereke van xwepêşandana belkî ez naxwazim bêjim xwepêşandan li ber vê ku eger em pênase bikin di heqîqet de ew e serhildan e. Serhildan bi vê wateyê ku gel di dirêjayiya 40 salê derbasbûyî bi hemû qewl û qirarên rejîma dîktatora Îranê bêhêvî bûne. Ew pirsgirêkên wan yê aborî, yê civakî, kulturî, siyasî ser hev de gelek bûne. Koma wan pirsgirêk û qeyranê ha êdî bûye sebebê vê ku xelkê Îranê bi giştî û netewên rûniştiyê Îranê ku şeş netewên sereke wekû Kurd, Azerî, Faris, Belûç, Turkmen, Ereb gişka dizanin ku çarçowa vê sîstema îdeolojiya Velî Feqîh de Êdî çi derfetekî bo destvehatina daxwaziyê wan yan guhertinekî bingehî nîne. Ji ber vê ku van 40 sala de vê rejîmê bi van balên nav deselatê yê ku mihafizekar yan jî ew ê ku reformxwaz tim qewl û qerarê ku didan xelkê Îranê hemû vala derketin. Ji ber vê ege ew bêhêvîtiya ku çêbû yanî bêbawerîkî mezin di navbera xelkê Îranê û sîstemê de çêbûye. Ew bêbawerî wekû Dirzekê wekû navberekê bûye sebeb ku gel hanekî êdî birijine kolana û dirûşmê wan de jî ewe nîne ku daxwaziya meselen çaksazî, reformekî verekirinê yê pirsgirêkê aborî be yan kulturî yan siyasî belkû dirûşmê gel de dirûşmê yan azadî yanî yan mirin ya niha jî dirûşmekê didin ku dêjin referandom, referandom. Yanî ku referandom were kirinê ku bizanin ku gelê Îranê çi sîstemekê dixwaze. Yanî eva tê vê wateyê ku bi hemû pantahiya Îranê vê cografya mezin de li 31 wîlayetê Îranê niha 23 wîlayeta de ew serhildan çêbûye. Di nav hemû netewê Fars, Azerî, Belûç, Turkmen, Ereb, Kurd û hemû pêkhatiyên olî de jî Bê ferq û cudatî gel dengê wan dengê guherîna rejîmê ye. Rast e ku niha ji aliyê rejîmê ve bi sedeman ev jîngehê tepeserî, polîsî, emnî gelek heta niha gelê me yanî zêdeyî 30 kesa yê ku hatine şehîdkirin yanî li ser asta Îranê di nav de 11 Kurd in. Sedan birîndar çêbûne, bi hezara girtî çêbûne. Ew rewş dom dike lê gel jî Çiqas tepeserî zêde dibe belkî xwepêşandan yan serhildan hindik konaxa de lawaz dibe lê eynî hal de yê xwe rêk dixin û yê rêbertî xwe çê bikin û cardinê yê ew hereket em bawer in ê niha destpêka proseyekê ye yenî destpêka proseyekê ji bo rûxandina rejîmê ser destê gelê Îranê dest pê bûye ew prose yê dom bike ku kengê bigihe qonaxa xwe belkî Niha zêde ne zelal be lê ew îrade pir xurt e û eynî hal de jî em bawer in guhertina rejîma Îranê yê bandora wê, kargeriya wê li ser hemû pirsgirêkên Rojhilata Nawerast hebe bi taybetî ji bo lawazkirina ew grûpên radîkalê îslamiyê terorîst ê wekû Hizbullahê Lubnanê yan Heşdî Şe'bî li Iraqê yan Hûsiyê li Yemenê û yan Beşar Esedê dîktator. Ji bo wê jî mesela sîstema dîktator Guherîna wê yê hindik zext û dijwar be, ema em bawer in berpirsatîkî exlaqî dikeve ser milê civatgeha navdewletî ku piştgîriya dengê azadîxwazî û dadperweriya xelkê Îranê bikin ku li dest vê rejîmê êdî niha rastî bêîştiyê, bihatiyê yanî jiyanekî pir zehmet bûne li warê aborî de, li warê civakî, warê kulturî de. Bi vê awayî em hemû niha nav tevgerekî wisa de ne ji bo rêxistina gel û ji bo gihandina dengê xelkê bi dinyayê derve û eynî hal de jî rûberûbûn bi gel vê sîstemê. Birêz Mihemed, nobedarên şoreşgerî yên Îranê Yekşemê gotin ku hêzên ewlekariya welêt pêla xwepêşandanên dijî hikûmetê bi dawî anî. Herwiha daxuyaniyekî da li ser malpera xwe nobedaran Amerîka, Îsraîl û Erebistana Saûdî tawanbar kirin van xwepêşandanan û herwiha grûpa opozîsyonê ya bi navê Mujahîdîn Xelq ku li derve dimîne û piştgirên Şahînşahiya ku di şorişa sala 1979 de hatibû rûxandin. Hûn di wê derbarê de çi dikarin bêjin? Xwepêşandan bi dawî hat. Gotinê desthilatdarê rejîmê dûr in li hemû bingehekî rastiyê, li ber vê ku çi daxwazîkî gel çareser nebiye heta xwepêşandan yan serhildan dawî pê bê. Serhildan belkî bi tepeseriyê, girtinê, kuştinê bête zeîfkirinê yan demekî kurt de bête rawestandin lê Bersiva berê de jî bas kir. Ji ber vê ku gel êdî rizgarbûn bi destê vî sîstemê dixwaze. Sata 52 civaka Îranê jin e. Jin nikare bi serbestî derkeve piyasê, jin nikare derkeve bera xwe bide tiştekî. Ji bo vê jî ênî çi daxwazîkî gel ne gorî nêrînê îdeolojiya vê sîstemê, ne gorî îmkanê wê yê aborî îmkana çareseriyê nîne. Yanî ku rejîmê niha bêje me dawî pê îna, me dawî pê îna, yanî çi tişt çareser kiriye heta dawî pê were. Û girtiyên siyasî tim zîndana de, daliqandin, kuştin, eynî ciyê xwe de, bihatî, bêîşî û feqîrî û belengazî, yanî mabên hoşber û heta diyardeya yanî diyarda leşfiroşiyê bixabin. Ew ne tiştekîn ku êdî bingeha civakê berew rûxanê biriye. Li ber vê jî civakê ji qirada sîstemê dirûxînin. Ew e yek. Ya duduyê ew e ku ew rejîme tim Wextê pirsgirêk di nav xwe de çêdibe, destê xwe dirêjî derveyî sinûrê xwe dike, dêje ha ev e destê emperyalîzma Amerîka yan yê sehiyûnîzma Îsraîl yan yê Erebê Siûdiyê tê de ye. Ev e dûr e li rastiyê. Ji bo ku enê ev rejîm ku bikare ew qeyran pirsgirêkê nav xwe de veşêre perdepoş bike, tim dixwaze bala xelkê bikêşe bo derveyî sinûrê xwe yan derveyî sinûrê xwe pirsgirêkeka çêbike. Yanî dijminekî vehnî xwe re çêbike ji bo vê ku xelkê çewaşe bike, xelkê bixapîne. Lê bi xweşî we niha hem dinyaya derve û hem jî gelên Rojhilata Nawerast û zêdeyî û hemiya xelkê Îranê êdî nawerok ku vê rejîmê, vê sîstemê hesiyaye û nayê xapandinê jî. Ji bo vê jî pirsgirêk ne derveyî sînoran in belkî pirsgirêk di nav xwe yê Îranê de ne. Destekkirina grûpên terorîstî Yanî balansa hêzê di Rojhilata Nawerast de têk daye. Ji bo vê ye jî rejîm pir tengaw bûye, pir ditirse li wê hereketê ku wisa dibêje. Birêz Mihemed, Îran dixwaze bi hêza artêşê wê prosesê xwepêşandan bitepsîne. Eger wisa be, pisporên siyasî dibêjin ev destpêka bi dawîbûna vê rejîmê ye. Ev tê wateyê ku li Îranê guherîna siyasî û rûxandina sîstemê rû dide. Rejîma Îranê wê yekê fehm dike gelo û tirseye ku piştî bi dawîhatina vê prosesê, Rejîmê vê cezayê mezin li beşdarên xwepêşandanên bikin. Belê, em jî ser vê bawerê ne, çiqas dengê gel ji bo bo rûxandina rejîmê yan bo destxistina azadiyê bilind bibe û xwepêşandan, serhildan çiqas xurt bibin, berahiyê de ew rejîma bi hemû hêzekî xwe we yê gel yanî bide ber gula û kuştin û birîndarkirin, girtin yê yê gelek yanî xûn birije. Lê di eynî hal de 80 milyon nifûsa Îranê wextê rabû ser pê yanî Îranê de jî hêzê wê yê ewlehî tenê Yenî ew ê ku Spayê Pasdaran dibêjin ku ew ê ku girêdayî rêberê nîzamê Weliyê Feqîh Xameneyî ne, ew berevanî li rejîmê dikin. Yê din ê wekû ertêş yan wekû polîs û wekû hêzên din ê zêde pê we girêdayî nînin. Sedemê vê jî ew e ku hêzên Spayê Pasdaran seta 80 yenî li seta 80 aboriya Îranê destê Spayê Pasdaran de ye. Spayê Pasdaran jî vê aboriyê Hemû ênî serfî grûpên terorîstî dike ew ê ku li Rojhilata Nawerast de ji bo berjewendiya Komara Îslamî bikartîne. Serbarî wê ku ew embargoyê navdewletî paşê rêkeftina etomî Amerîka û Ewropa bi Îranê re jî xilas bû, zêdeyî 100 milyar dolar parê blokekirî Îranê li bankê Amerîka, Ewropa wegeriya Îranê lê çi tesîr li jiyana xelkê nekir. Ew pare gişt li ser sifirka xelkê Îranê diçin bo Hizbulayê Libnanê yan bo Hûsiya yan bo Heşdê Şe'bî li Iraqê. Yan ji bo wê ye ew girtin û kuştin tesîr nake û em bawer in civatgeha navdewletî jî mecbûr e piştgîriya xelkê Îranê bike da ku vekû mesela Sûriyê karesatên mirovî zêde mezin nebin çimkû yê hingê tîrê li ser hemû rewşa Rojhilatê Naverast bike. Spas. Tê zanîn ku Amerîka, Brîtanya, Kanada û Îsraîlê piştgiriya xwe ji bo xwepêşandanên Îranê nîşan dan û ji rayederên wî welatî daxwaz kirin ku rêz û li xwestekên xelkê bigirin û Serokê Amerîkayê Trump twîta xwe de diyar kiriye ku hemû ev pereyên ku çav we jî got ku Serok Obama bi ehmeqî da li rejîma Îranê terorîzmê de hatine xerckirin yan jî ketin berîkên van û destpêka xwepêşandanan di Amerîkayê ji aliyê hikûmeta Îranê we desteserkirina xwepêşandaran şermezer kir û ragihand ku Washington çavdêriya van raportan dike ku behsa xwepêşandanên aşîtiya nalên bajarên Îranê dike. Bi nêrîna we xêncî axaftinên piştgiriyê Amerîka dîsa bi çi şêweyî alîkarî dikare bide yan jî dide xwepêşandaran? Eger rastiya vê bînin ber çav. Li van deh salê çûyî de bi xasmanî li dewra îdara Serokkomarê Amerîka Trump yê Obama de siyaseta şaşa Amerîka û Ewropa hember rejîma Îranê bû bayîsê hindê ku ew rejîm dahî xurt bibe bo vê ku balansê di navbera Erebê Sunne hemberî Îsraîlê de çê bikin, ewan Îran destê xwe de hêştin. Ev destê xwe de hêştina yan ev rêkeftina etomî ku bi Îranê re kirin û bi van du salê ku şerê DAIŞ'ê hebû van sê çar sala, hemû ew bêdengiya wan her Komara Îslamî de bû bayîsê hindê ku ew rejîma wisa xurt bibe. Û xurt bû gihişte qasekî ku bû tehdîd, bû metirsî li ser hemû Rojhilata Nawerast û her wisa dixwaze sîlahên çekê etomî çêbike. Ji bo wê ew balansa hêz li aliyê Îranê we niha hatiye têkdanê li Rojhilata Nawerast. Car dinê em dibînin îdara Trump dixwaze vê şaştiya Obama serrast bike li bo berjewendiyê xwe li bo ragirtina balansa hêz li Rojhilata Nawerast û bixasmanî hempeymanê xwe yê wekû Îsraîl yan Siûdiye Ji bo wê jî em bawer in rûberûbûnek emelî yê navbera Emrîka û Îranê de were holê, ew rûberûbûna li Yemenê dibe, li Lubnanê dibe yan li Iraqê û Sûriyê dibe, ji bo ku ew rejîma hindekî were zeîfkirinê. Eger vê derê de derfet çêdibe bo muxalefeta Îranê jî ku bikarin nav hundir de hereketa xwe pêş bêxin. Çku em bîr nekin rejîma Îranê Serbarê ragirtina îtifaqa bi Emrîka re bo çekê etom, lê mûşekên balîstîk çêkirine ku giranayiya wan yek ton û dikare 20 kîlometr enî. Serokê Amerîka Donald Trump hewl dide peymana nukleerî ya atomî digel Îranê hilweşîne û Baylûza Amerîka ji Neteweyên Yekgirtî Nikki Haley hewl dide raya giştî dijî Îranê pêk bîne. Wê demê hevalbendên Trump li Ewropa naxwazin wê rêkeftinê hilweşînin. Amerîka dikare hevalbendên xwe li Ewropa û NATOyê de bide razîkirinê ku ev rêkeftina warê atomî de ne di berjêvandiya aramiya cîhanê de ye. Belê, bi nêrîna me li vê gavê de belkî Amerîka nekaribe wê îtîfaqê hilweşîne li ber vê ku Rûsye, Çîn û Yeketiya Ewropa jî vê gavê bi Amerîka re nînin bo hilweşandina vê rêkeftinê. Lê destê Amerîka vekiriye ku bikare bi sedemên vê ku rejîma Îranê ew mûşekên balistîk çêkirine, bi sedema vê ku rejîma Îranê mafê mirov binpê dike, ewa ku niha xwepêşandana de xelkê dikuje, ya ku destê hêzên Spayê Pasdaran li karê terorîstî de heye, ewa piştgirîkirina Heşdê Şe'bî li Iraqê û cihê din ê û pirsgirêkên ku li Yemenê hene, hemû ewne hêzet in destê Amerîka de. Ku eger ew ê rêkeftinê jî hel neveşîne, lê bikare embargoyê dinê bêxe ser bankê Îranê, ser dam û dezgehê wan yê payê pasdaran ku ew ê rejîmê felec bike, zeîf bike. Ji bo wê jî em bawer in niha qonaxê yasayî ew e ku li Kongresê yan ya di Koçka Spî ênî derbas kiriye, Amerîka niha dixwaze şer'iyetekî raya giştî li ciwatgeha navdewletî Dest xwe bixe ji bo vê ku midaxile bike, midaxilekirinekî ku dahî zêde vê rejîmê bêjin lawaz bike û bêxe nav tengasiya de. Vê hindê re em texmîn dikin siyaseta Trump ew e ku heta niha axiftina de enî xeberdanê de kirinî pir girîng e, pir cidî ye lê ma ser gavê praktîk anê yê çawan, kengê û bi kê re eleqedar be dijî rejîmê, em benda vê yekê ne. Lê girîng ew ye me cida li fakterê derekî bawerî bi îrada xwe û xebata xwe heye di nav Îranê bi taybetî em wekû Kurd Rojhelatê Kurdistanê di nav tevgerekî xurt de ne ji bo ku em pêşerojê de zêde xelkê xwe rêxistin bikin û xwedîderketin li vî xelkî hember Rejîma dagirker dîktator ji bo destxistina mafê netewa Kurd. Birêz Mehmet, Îran eva çend sal e bin cezayê Amerîkayê de bû, bin cezayê Netewên Yekgirtî de bû, rewşeke aboriya xirab Îranê peyda kir û rê û rêbazên cida heta niha dijî Îranê hatine bikaranîn. Weke ambargo çawa we got, pirsên siyasî de niha jî Amerîka li ser pirsa programên atomî hev dide bêtir zexte li Îranê bike. We jî hişka got, eger her ev yek çareserî di pirsa Îranê de nekir, Wê pêngavên din yên Amerîkayê çi be gelo? Van salên dawiyê rejîma Îranê bêtir destê xwe dirêj kir nava karên welatên Rojhilata Navîn û pêngavên din yên Amerîka dê çi be gelo? Wê şer be? Em bawer in Amerîka wekû midaxilekirina serbazî leşkerî dijî Îranê vê gavê hindekî ew alternatîf dûr e li zehmet e ji ber vê ku ew tecrûbeyek midaxilekirina wan li Iraqê li Efxanistanê pirsgirêk çêbûn paşê midaxilekirinê yanî alternatîf nebû. Paşî herûxandina sîstemê dîktator çi ciyê wan de dabine. Ewa şaşiyekî mezin e Amerîka bû. Ji bo vê jî bes vê gavê Amerîka em bawer in zêde difikire ku şerê xwe bi Îranê bi rêya hevpeymanê xwe ve bike. Hevpeymanê Amerîka yê menteqê. Yanî bi van grûpên girêdayî Îranê ye, çunku Îranê ew grûpên bêjin îslamiyê radîkal ku li menteqê de çêkirinî metirsiyê mezin in li ser hewpeymanê Amerîka. Amerîka dixwaze ewilî bi rêya wan grûpane we em destê destûpê Îranê hindikê kurt bike û eynî hal de jî yê embargoyê zêde çêke. Ew embargoyê ku niha ser pasdarê Îranê, ser karbidestên Îranê, ser bankê Îranê wana çêdike pir girîng e li ber wê ku hûn dizanin di sîstema Îranê sîstemekî rant e. Yanî sîstema rant e. Êdî bûdcebendiya îsala Îranê meclisê de yenî bûdce hemû tiştî hate kêmkirinê li ber van abloqa li ber vê qeyrana aborî lê bûdceha leşkerî nehate kêmkirinê û bûdceha olî jî nehate kêmkirinê dezgehê olî. Ewa jî tête bi vê wateyê ku Îran haziriyê xwe dike bo berdewamiya van siyasetê xwe û hember de jî em bawer in Emrîka jî yê cidî bibe bo evê ku destpêkê vê rejîmê kurt bike. Vê berhevketinê de bêguman rejîma Îranê yê yê bikeve yanî yê lawaz bibe û gelê Îranê û bi taybetî muxalefeta Îranê yê serî hilde. Ge niha nav hemû netewa de jî ew tevger dest pê bûye. Lê dewletên Ewropayê derbarê bûyarên Îranê de bi fermî bertek nîşan nedan. Birêz Mehmet, diyar e peymana atomê ditirsin û Rûsya helwesteke cuda ji ya Amerîkayê li hember xwepêşandanên Îranê heye. Rûsya bûyar weke pirsa navxweyî bi nav kir û got ji ber vê pêwîst nake welatên din destwerdanê di karûbarên Îranê de bikin. Helbet jî fehmdarîya pozîsya Rûsyayê ne Îran hevalbendê wê ya stratejîk e. Yanî demokrasya ne xema wan dewletan e. Her dewletek berjewendîya xwe difikire. Ne wisa kek Mehmet? Bêguman, heta Rûsyê siyasetekî şaş e li ber vê ku çima bo Rûsyê destpêwerdan li karê Ukraynê ku pirsa navxweyî nîne yan destpêwerdan li karê Sûriyê pirsa navxweyî nîne lê Mudaxilekirina Ewropa yan Emrîka li mesela Îranê de yê bibe pirsekî navxweyî. Mesela demokrasî û mesela mafê mirov mixabin hemû hêcet in ji bo wê ku ev dewletane berjewendiyê xwe li Rojhelata Nawerast de biparêzin. Rojhelata Nawerast niha bûye nuqta nuqta berhevketina stratejiya Orasya Rûsyê û lîberalîzma rojavayî. Welatê Ewropa mixabin van 25 salê çûyî de hember Îranê siyasetekî gelek lawaz hebûn û şaş. Ji bo wê ku ew e ku dixwastin bi rêya siyaseta diyaloga rexnegirane ku bikarin reftara rejîmê biguhorin, ne ku nekarin rejîmê biguhorin, rejîmê Ewropa kire meydana terorîzma xwe ku lê de ewqas serokê muxalefeta Îranê û di nav de jî rêberê me Doktor Qasimlo, Doktor Şerefkendî teror kirin Ewropa û xwe landka demokrasiyê dizane destê terorîstê Îranê girt saport kirin heta heta Tehranê. Ji bo vê jî em niha dizanin dinya îro dinya berjewendî û mesliheta ye. Berjewendî û mesliheta de jî mixabin yê ku zêde zerer kirinî xelkên Rojhilata Nawerast bi taybetî jî niha em dizanin ku xelkê Îranê ye. Ji bo vê jî Piştgirîkirin li xebata xelkê Îranê bo azadî û dadperweriyê em bawer in wezîfeyekî exlaqî ye yê ciwatgeha navdaletî berî her kesê. Zêdeyî wê jî her sîstemekî ku piştgiriyê yanî her dewletek piştgiriyê dewleta Îranê bike em bawer in lê berpirsyar bibe li pêşeroja nemana vê rejîmê de. Zemanê Şah de piştgîriya rejîma Şah dikirin paşê Şah rûxa ew şermizar bûbû. Niha jî Rûsye hewce girêdayîbûna xwe bi parastina dîktatorê wekû li Beşar Esed li Sûriyê yan Îranê dixwaze bike baştir e ku piştgîriyê li li hereketa xelkê bike bi taybetî hemberî Kurda de Rûsye li du qonaxê dîrokî de heta niha mixabin yanî pişta hereketê berdaye û dikarin bêjin wekû xayintîkî jî kiribe. Ji bo vê jî gelê me niha hişyar e zêdeyî ew ê ku gir pişta xwe girêde Emerîka yan Rûsyê Zêde pişta xwe dide îrada xwe, lê ew aliyê ku piştgîriya sîstemê jî bike em bawer in paşerojê yenê hember xelkê Îranê û bi taybetî xelkê Kurdistanê re ew yê berpirsyar bibin. Mixabin ew siyaseta şaş heta niha jî tesîrekî gelek negatîv li ser li ser gelê herêmê bi taybetî li ser gelê Kurd çêkiye ew e ku me dît li başûrê Kurdistanê jî li 16 Oktobrê de bi zelalî derket. Birêz Mehmet hêzên navnetewî bi çavekî hişyarî rewşa Îranê dişopînin û bi taybetî jî welatên herêmî ku rola Îranê di van de mezin e, mîna Sûriye û Iraqê. Bandora serhildana li Îranê li ser rewşa Sûriye, Iraq û herêmê wê çawa be û rewşa îro dikare bibe sebeb ku rejîma Îranê destê xwe hinekî ji van welatan vekişîne? Bêguman her guherînekî ku li Îranê de were kirin, bandora rastewxwe wê li ser guhertina Rojhilata Nawerast bi am dikare hebe. Li ber vê ku em dizanin Amerîka û Ewropa êdî naxwazin Pakistanekî din li Rojhilata Nawerast de hebe ku destê wê bigihe sîlahê etomî. Ew e ku niha Îran dixwaze destê wê bigihe silahê etomî. Ew e ku dixwaze mudaxile bike welatên Rojhilata Nawerast hemû tevlî hev kirine. Êdî li ber vê guherîna rejîmê. Çiqas tesîr li ser xelkê Îranê yê hebe, ev qasî tesîr yê ser Rojhilata Nawerast hebe. Di vê wateyê ku em dibînin Iraqê de eger naseqamgîrî heye sedem Îran e. Li ber vê ku yanî hikûmeta Bexdayê bin bandora rejîma Îranê de ye û bi hemû hêzên xwe yê çekdar ve jî. Û Beşar Esed Sûriyê de ew rewş heye hewpeymanê stratejiyê Îranê ye. Lubnanê de ew bêîstiqrarî heye, Hizbullah û enî milê rastê ye Îranê ye. Yemenê de ew bêîstiqrariya heye, em dizanin hêzên Hûsiya ew ji girêdayî Îranê ne. Heta li Behrênê, heta li han dixwaze li Siûdiyê. Ji bo wê jî guherîna rejîma Îranê bi wateya guherîna yan bi wateya lawazbûna wan grûpên terorîst û çêkirina balansê ye. Çimkû balansa hêz Îranê têk daye, bi têkçûna Îranê ew balansa hêzê vedigere cihê xwe. Kurdên Rojhilatê Kurdistanê jî ketine tevgerê û berxwe didin. Lê belê ya ecêb ev e ku perçeyên din yê Kurdistanê ji bo wan bêdeng e û siyasetmedarên ku rola wan hene cesaret nakin û li ser van doxênîkî jî bakî bidin. Ne ji Bakur, ne ji Rojava û ne ji Başûr dijî Îranê û ji bo alîkariya miletê me tu deng dernet û dernakeve. Çima gelo? Dibe ez şaş bim kek Mehmet. Nexê gotina te gelek ciyê xwe de ye, mixabin ewe lawaziyekê, ewe ewe yanî kêmasiyekê mezin e di nav tevgera kurdî de. Wextê ku em dibînin rejîma Îranê dijminê gelê kurd e li li hemû perçeyekî Kurdistanê û dinyayê, yanî heta niha jî bi nêrînekî emnî, bi nêrînekî ewlehî bera xwe dide pirsa kurd li tewawiyeta xwe de, çawan di nav xwe de kurda qir dike, kurda darwe dike, kurda dihelîne. Eynî ew nêrîna dijminkarî me dît li gel Kurdê Başûr jî didomîne û ya herî zindî 16 Oktobrê de bi hêzên xwe ve hat bo ew ê ku vê deselatê li Kurda bistîne. Eynî siyaset li Rojava de jî heye û dijminê Kurda li her cihekê dinê ji bo wê lazim bû Kurdê heme perçeyê dinê niha piştgiriyê bidine Rojhelatê Kurdistanê wekû parça dayik. Ew perçe çiqas pêş bikewe, çiqas rejîma Îranê lawaz bibe, ewqas rewşa Kurda li perçeyê dinê de jî yê ber bi pêş biçe. Em naweşêrin Kurdê Rojava heta niha piştgirî baş dane, lê Kurdê me yê Bakur yan bêjin yê Başûr mixabin helwêstê wan heta niha helwêstê lawaz bûne yan yê ku helwêstê wisa hevnegirtine. Di vê rewşê de divê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê çi bikin gelo? Kurdê Rojhelatê Kurdistan di ber dem qonaxekî gelek hestiyar de ne. Gorî wê jî bi berçavgirtina ew rewşa siyasî ku me pêş de anî ziman, Siyasetê navdewletî hemberî Îranê û pirsgirêkê nav vê sîstemê de xwe hazir dikin ji bo ku li vê rewşa heyî de bikarin li îrada netewî xwe xweyî derkevin û mil bi milê xelkê Kurd li Rojhilatê Kurdistan rûberûyê sîstema dagîrker bibin da ku li vê zêdetir xelkê me vê belengaziyê, vê girtinê, vê kuştinê destê rejîma dîktator e Îranê xwedî nemînin. Ji bo vê jî ew çend rojê derbasbûyî em şeş partiyê Rojhelatê Kurdistanê bi hev re çend civînê me çêbûne. Çendek berî vî şeş aliyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistan û Îranê daxîniyeke hevbeş dan ku jî daxwazî ji xwepêşandaran dikin ku nerazîtî û xwepêşandanên xwe berdewam bikin. Bi nêrîna we ev xwepêşandan ji aliyê kîjan hêzî ve hatiye organîzekirin birêz Mehmet helbet jî fermdariyek ku kes bi serê xwe dernakeve li kolanan. Cuda li şeş partiyê Rojhelatê Kurdistanê ku em yanî bi hev re hemahengiyê me heye ku em karê hewbeş bikin kar û xebatê Rojhelatê Kurdistan dijî rejîma Îranê. Eynî hal de em niha bi netewên Îranê re netewên wekû Fars, efû wekû Belûç, Ereb, Turkmen yanî em van re jî danûstandinê de ne ku em Ser îtîfaqekê zêde ev ê xebatê pêş bixin li ber vê ku me tecrûbe heye li wextê rejîma şah hate rûxandin xelk tenê digot birûxe rejîma şah fikir nedikirin ku alternatîf paşê hingê çi be. Ji bo wê jî niha em bi netewên din ê Îranê re me hev kiriye ku paşê rûxana rejîma Îranê yenî sîstemeke demokratîk federal were awakirin ku hemû netewê Îranê yenî mafê wekhev Di vê sîstema federal de hebin. Ja ewe alîkê alîkê dinê jî bi hêzên seraseriyê Îranê re jî diyalogê me hene. Ema em evê bizanin ku ev xwepêşandan serî de xwepêşandanê xurisk in yenî xweza ne ku min got li daxwaziyê gel re serçawe girtine. Lê paşê ku hereket dest pê kiriye niha hemû aliyê siyasî dixwazin destê xwe bixin nav de ku wan rêk bixin yenî wekû Mucahidînê Xelq heye, wekû Kurê Şah heye û wekû hêzên din ya sekolar û demokrat hene. Ema Gel bi xwe rêbertiya xwe dike. Em ev ê rastiyê bêjin ku gel bi xwe heta niha rêbertiya xwe kiriye, ew hereket hereketekî xweza bûye. Paşerojê de jî em bawer nakin ti cebheyek yan alternatîvek tenê bikare hemû hereketa Îranê enê bikare enê rêbertî bike. Her herêmekê de partiyê xwe hene, serokatiya xwe heye. Esas ew ye ku ew hereketa em çawan bikarin bigihîne encamekî. Bi rastî alozî, tevlihevî pir zêde heye, metirsî zêde hene. Lê hêvî jî pêşiya me hene. Ji bo wê jî gelê me Rojhelatê Kurdistanê zêdeyî hemû herêmên Îranê em niha nav tevgerê û haziriyê me dahî baştir e. Birêz Mehmet, ev şeş partî ewna hemû bi Îranê danin yan derweyî Îranê ne? Çi partiyekî Kurdî yan jî yê Îranî yan jî yê netewê din ê nav Îranê de nîne li ber vê ku ne mecala xebata partiya heye ne jî mecala xebata legal heye. Hemû derveyî sinûrê Îranê ne, li Amerîka ne, li Ewropa ne, beşekî yê Kurda jî li Başûrê Kurdistanê ne. Lê hemûya rêkxistinê xwe yê veşartî di hundir de hene. Yanî rêxistinê me yê veşartî di hundir de wê hereketê cîbicî dikin. Partiya Demokrat ya Kurdistan Îran û Komeleya Şoreşger ya Zehmetkêşan ya Kurdistana Îranê heftiya borî daxuyaniyeke hevbeş belav kirin û tê de civaka navdewletî xwestin ku piştevaniya xelkên Îranê bike. Birêz Mihemed bi nêrîna ve civaka navdewletî bangeweziya we ya xwepêşandanan bihîst gelo helwestên wan çi bûn? Belê rast e me me daxuyaniyekî bi me û Komela Şoreşgerê Zehmetkêşê Kurdistana Îranê bi hev re da. Du daxuyanî jî heta niha Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, Komela Şoreşgêr bi netewên din ê Îranê re wekû Belûç û Ereb û Tirkmena re me derkiriye ser navê Kongra Netewên Îrana Federal û eynî wisa me daxuyaniyê din ê jî bi hêzên Îranî re çêkiye. Tesîra wêne ser raya giştî em dikarin bêjin rêjeyî bûye lê danûstandinê me, kontaktê me yê dîplomasî niha her alî de zêde em nav tevgerê de ne ku bala wan rakêşin. Ema zêdeyî her tiştekê ez were ez ê rastiyê bêjim ku hemû tişt girêdayî hindê ye ku çiqas hêza te hebe, îmkanê xwe we, bi hêza pêşmergê xwe we ku niha bi bi sedan xortê me, keç û kurê me yê girêdayî Rojhelatê Kurdistan pêşmerge li sînorên navbera Rojhelat û Başûr de amade ne, li eynî hal de jî di nav Rojhelatê Kurdistanê de xistinê me enî xurt in ji bo ku wextê ku em qirar bidin ev ne bikevine serhildanê. Lê heta niha me ew qirar nedaye. Ji bo çi? Ku em naxwazin berî bajarê mezin ê Îranê û yan berî ku nav Farisa, nav Azeriya, nav Şîa de çê bibe, em gelê xwe pêş bixin ku bibine qurbanî bê ew ê ku encamek jî hebe. Em piştgîriya xwepêşandana di dikin û li eynî hal de li demê nêz de wextê ku meslhet bibe hingî hereka Kurdistanê jî yê qewî bibe. Li ber vê ku Kurdistan tim nav herekat û berxwedanê de ye. Derbarê vê ku parêzgeha Kirmaşanê ya Loristanê ev jî girêdayê Rojhelatê Kurdistanê ew ketine tevgerê, me dît jî rejîmê derba mezin li wan xist. Ji bo wê jî em dixwazin Rojhelatê Kurdistanê hem biparêzin û hem jî mil bi milê guhertinê nav Îranê çêdibe em vî cireyî enî hedine pêş. Ji ber vê ku rejîma Îranê zêdeyî her alîkê Hesasiyet dijminatî bi Kurda re heye. Kerema xwe hinekî dereqa rewşa Kurdên Rojhilatê Kurdistanê me re bêje, reqema wan çi qas e, çawa dijîn û bi çi ve mijûl dibin? Rojhelatê Kurdistanê yenî niha zêdeyî 12 milyon Kurd tê de dijîn. Milyonek Kurdê me jî li Tehranê dijîn. Du milyona zêdetir Kurdê me li Xorasanê dijîn, ew ê ku hatine koçberkirinê. Yenî eger em ewan bihesibînin Rojhelatê Kurdistanê niha vê gavê Tevî nêzî 15 milyon Kurd bêjin di coğrafya Rojhelatê Kurdistanê û nav Îranê de dijîn. Parêzgehê Ormiyê, parêzgeha Senendecê, parêzgeha Kirmanşanê ya Îlamê ya Loristanê û di nav de jî yek du parêzgehê din jî ku her li zemanê deselatdariya Mad ku paytextê wê Hemedan bûye, heta niha jî em dibînîn Kurdê me li gelek parêzgehê din yê Îranê de wisa maye. Rejîma Îranê pir hewl daye Nasnama wan ya netewî bi siyaseta asîmîlasyonê yanî binehîne nav bibe û bi aliyê olî ve Kurdê Rojhelat sê olê wan girêdayî ne yanî hindika qada nêzîkî 50 olê Sunne yê din jî olê wan yê Şîe û hindik jî Yarsan hene. Bi zaravê xwe yê axiftinê ve jî em dibînin Tirkî wan bi kurmancî diaxivin, beşekî wan bi soranî diaxivin, hindekî bi hewramî, beşekî dinê jî bi kelhorî diaxivin. Lê girîng ew e ku îro cuda li hemû wan rengane bi xweşî we Kurdê Rojhelat li nasnama xwe ya netewî yenî zêdeyî li meselê olî yan zêdeyî li meselê cudayiyê li warê ilmî, zanistî we, li warê civaknasî we Kurdê Rojhelatê mixabin bi navê Îranê têne naskirinî li cihê wisa de lê bi nav Rojhelatê Kurdistanê em dizanin Rojhelatê Kurdistan xwedî potansiyelekî wisa dewlemend e û cografyaya wê jî têgeh û xurûtiya wê gelek girîng e. Berpirsên Îranê bi taybet Herêma Kurdistanê bi destwerdana xwepêşandanên Îranê tometbar kiribû û gotibûn ku tiliya malbeta Barzaniyan jî di van protestoyên dijî desthilatdariya Îranê de heye. Ev rast e gelo? Dibê bê gotin ku Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî derbarê îdiayan hîn berpirsên Îranê ya derbarê Hewlêrê de got, Îdiayan derbarê destwerdana nav xwepêşandanên Îranê pir komedî ne û ne rast e. Ew îdiayê ku karbidestê rejîma Îranê hember Herêma Kurdistanê heyî tu bingehekî rastiyê nîne. Mixabinî rejîma Îranê li hebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê heta niha nêrînekî dijminkarî û negatîv hemberî hikûmeta Herêma Kurdistanê hebûye. Li ber vê ku tim. Ew vekû Îsraîla didê. Eynî hal de jî ku we dît wextê ku referandoma Başûrê Kurdistanê bo serxwebûnê çêbû, berî her alîkî rejîma Komara Îslamî hat bo jinavbirina vê destkeftê. Îcar ji ber vê ye jî rejîma Îranê niha jî ku vê îdiayê dike, nîşana tirsa wê rejîmê ye û li eynî hal de jî dixwaze bi hêzetekî wisa rewatîkê, şer'iyetekê têke ku pêşerojê de dahî dijminkarî û pîlanê xwe yê zêde ser Başûrê Kurdistanê ser hikûmeta herêmê cîbecî bike. Ew gefê wan yê hindê ne ku dixwaze pîlanê zêde ser herêmê bimeşîne, çi esasek rastîk li wan îdiayê wan de nîne. Heftiya bihurî jî li gorî agahiyên ajansa Îranî, rêxistina terorê ya DAIŞ'ê piştgirî da xwepêşandanên li Îranê û got, Tenê tişta ku rejîma Îranê ditirsîne serhildan in. Hêzên ewlehiya Îranê jî tundî bersîva xwepêşanderan da Birêz Mehmet. Gorî zanyariyan heya niha weke 30 kes di encama pêvçûnan de hatine kuştin û bi gotina hikûmeta Îranê di encama rûbirûbûna xwepêşandaran de jî çend serbazên wî welatî jî hatine kuştin û birîndar bûne. Agahiyên we hene wê derbarê de gelo tê gotin ku di nava kuştiyan de reqema Kurdên kuştî zêde ne mixabin. Li xelkê Îranê li xwepêşandana de hatiye şehîdkirinê rast e. Zêdeyî 100 kesî jî hatine birîndarkirin û çend hezar kes hatine girtinê bendîxana de ne têne îşkencekirin ew hemû rast e. Heta duh jî li ber derê zîndana Evîn li Tehranê zêdeyî 1000 kesî enî kom bibûn. Çunku nav zîndanê de sê kes hatine kuştinê, rejîma Îranê dibêje ewan xwe xwe kuştiye, lê gel dizane ku rejîmê bi xwe ew bin îşkencê de kuştine. Gel. Sê xwendevan erê birêz Mehmet. Gelek jî dam û dezgehê wan, erebê wan, bankê wan yê ku perê xelkê dizînî ênî hatine şewitandinê aliyê gel we. Lê hereket hereketeke medenî ye, sivîl e. Rejîma Îranê bi xwe dixwaze tundûtîjî çêke ku hêceta wê hindê ew ê hereketê bifetisîne. Baştirîn rê û rêbazên ji bo astengkirina rejîma Îranê çi ye gelo? Bêguman wekû te kerem kir, rejîma Îranê niha ji bo bide temenê dîktatoriyê xwe yê pena xwe bibe ber hemû girtin û kuştin, tepeserî û karê terorê di hundirê xwe û derveyî sînorê xwe de jî. Lê hewce ye hem rêkxistinên muxalifetê Îranê û hem jî dewletên bêjin Amerîka û Ewropa di nav de înî hemberî siyaseta terorîzma Îranê êdî qirarê cidî û bi pratîk bidin. Li ber vê ku ew mesela terorê tenê ne girêdayî bi muxalifeta Îranê dibe, belkû dibe metirsî li ser hevpeymanê Amerîka, li ser hevwelatiyê wan, li ser berjewendiyê wan yê aborî. Mecbûr in hemberî vê xetera Îranê ku terorîzm tenê ne li ser muxalifetê dibe, belkû li ser berjewendiyê wan welatan jî dibe, helwêstekî bi ger bigirin bo ew ê ku sinûrekê dabinin ku rejîma Îranê nekaribe. Ji bo wê jî yê abloqê zêde bêxine ser rejîma Îranê, yê Sipahê Pasdarê Îranê bêxine lîsta terorê de. Meselan rayedarê Îranê ew ê wan bikevine lîsta terorê yan kompanyayê wan bikevine lîsta terorê, ew kompanyayê ku aboriya Îranê cîbecî dikin. Vî cureyî yê Îran berew lawazî û paşerojê de jî roj bi roj êdî yê baca wê siyaseta terorîstiyê xwe bide û heta bigihe merhela dawî, mixabin baca wê xelkê Îranê zêde yê bide, rast. Înternet û medya civakî ji aliyê rejîma ve hatiye qedexekirin û ez bi bawer dikim rewş pir xirab e li Îranê, mixabin. Birêz Mihemed ev xwepêşandan sîstema desthilatê li Îranê dikare biguhêre gelo? Eger hûn bere xwe binê de li sedsalê çûyî de heta niha dibe ewe dibe cara çarê ku wextê ku sîstem di Îranê de naxwaze dengê gel bibihîze, Gel li bin ve radibe û sîstemê diguhore. Yanî 1980 eynî ew tişt hebûye, 1953 hebûye, 1979 hebûye. Em dibînin li zemanê înqilaba meşrûtiyet de yan ya milîkirina sin'eta neft zemanê Musaddiq de yan ya hilweşandina rejîma Şah de yanî xelkê Îranê ew potansiyela tê de zindî ye yanî bi quwet e. Wextê radibe yanî dikare birûxêne. Vê carê jî ku rabûye ew e destpêkek e. Lê ya niha zemîna wê dahî baştir e. Hem rejîma Îranê ji bo dinyayê hatiye naskirinê, bûye metirsî, bûye tehdîd, meseleyê sîlahê etomî, mesela terorîzmê, hem jî di nav gelê xwe de jî hatiye naskirinê. Êdî 40 sal derbas bû ba kuştin ne bes e, ba ew belengazî ne bes e. Ji bo wê jî sinûr yê bête danînê. Em bawer in destpêkî baş e ew prose lê xweyderketin û rêkxistinkirin, piştgirîkirina wê yê tesîr hebe li ser wê ku çiqas zû bigihe encamê. Em ser vê kar dikin ku çiqas zû bigihe encamê. Eger ne me çi guman tê de nîne ku ew hereketa dawiya wê yê bibe esasa rûxandina rejîmê. Eger ev serhildan sernekeve, bi nêrîna te guhastinên çawa li Îranê dê çêbin? Rejîm niha hemû hewla xwe dide xwe yekdest bike. Yanî ji ber van pirsgirêkê ku heyî dizane sîstem tewawî xeterê de ye. Bi taybetî rêberê rejîmê jî ku wekû Xameneyî ku pîr e temenê wî ênî ser lêwa mirinê. Ji bo vê jî hêzên leşkerî payê pasdarê Îranê dixwazin niha de. Hemû tiştî di destê xwe de qorix bikin da ku bikarin yenî wekû ewê ku kûdetayekî serbazî çawan çêkin, yenî xwe tesviye bikin hem li muxalifetê hundirî hem muxalifetê derve ku bikarin sîstema xwe yenî bi rengekî tewaw dîktatorî bidomînin. Ji bo wê jî eger ewe ku sîlahê etomî çêbikin wekû Pakistanê yan wekû Korya Bakur ku bikarin bi vê bi zora hêzê yenî xwe bisepînin. Lê ne Amerîka rê dide ku Îran wekû Pakistanê wekû Koreyê Bakur etom çêbibe ku bibe metirsî li ser Îsraîlê, li ser hewpeymanê Amerîka, ne jî gelê Îranê yenî yê tehemula vê zulmê û vê dîktatoriyetê îdî wê zêdetir bike. Yenî 40 sal ku derbas bûye. Ji bo wê jî çiqas rejîm hewla xwe dide ku yê gelek zêde xelkê bigire bi dehhezara bixe zîndanê lê dawiya wê êdî lehiya xelkê yê ra bibe û bi piştgîriya dewre em texmîn dikin ew dîktatoriya nikare hemberî vê de xwe bigire yenî mecbûr dibe çunku gelek kes yên nav ertêşê de jî nav hêzên polîs û yê girêdayî tenê ne jî ne bi bawerî ne berjewendiya xwe aborî pê we ne wextê bizanin hereket cidî bû Egîd vegirine bo refa gel. Gelek spasiya te dikim birêz Mihemed ji bo beşdarbûna te di bernameyê me de ji bo pirsên gelek balkêş, têr, tije û bi nirx. Rêz û hurmet bo me jî hêviya serkeftin û mizgîniyê xweştir bo xebata rizgarîxwaziya xelkê Îranê û nav de jî Rojhelatê Kurdistanê. Amîn. Guhdarên ezîz bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoyê Rê Teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê endamê Komîteya Navendî û berpirsyarê têkiliyên dîplomasiyê PDK'ê Îranê Birêz Mehmet Salih Qadirî bû. Birêz Mehmet Salih Şevlêra paytexta Herêma Kurdistanê ser xeta telefонê bû. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tûrkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.